شورشگرێکی بزانه بوو شورشگرێکی تجاری حسابێک تشتێک شخصی نەکە ڕاستی ji بۆی gelê xwe têkoşînê bide û ji boî viya jî tu yani fedakarîkî destê werê bide paşinên bû kesekî zane bû şoreşger bû kesekî rastiya êşek başûr bizan bû kesekî rastiya êşê Kurda dizane bû rastiya rojhilata navîn dizane bû gor wiya tu rengî rojekî xwe paş neda û hemû milava hundirê têkoşînê de cî kirt ev kesa jiyana xwe da ji boya azadiya Kurda û heval diyar îro ya herî bi êş rengê çi ye şer e hundirê şer da şehadet jî dibe birîndarî jî dibe lê vî rengî milê xıyanetê ve şehadetek bê jiyankirinê ya herî giran ev e îro tiştek em vê derê şermezar dikin rengek em tu rengî nikarin serxwe viyara bêjin şer dibe nîne ev milê wî xıyanetê ye û eva bê derê em careke ne şermezar dikin em dizanin dema xıyanet çêbû xıyanet dema kete xûna hineka tu pîvanê wiya tune hatta dawiyê hatta asa dawiyê ewna êdî xwe dixin difiroşin lê em viya dizanin îro têkoşîna azadiya Kurd meşandinê eva ne ya rojekî ye ne ya salekî ye bi vî rengî xıyanetê ve ev têkoşîna azadiya Kurd nasekine yê bêtir xwert bibe hetanî têkoşîna em bêjin heval diyar xerîb têda jiyana xwe da hetanî eva ser nekeve ev têkoşîn her em yek me ji ber nadin em vê sozê dîsa didine hevalê xwe û malbatê ra aynî demê kecekê ra em hemûya ra sersaxiyê dixwazin serê hemû Kurdê azadiyê dixwazin serê hemûya sax be.